Paşê dibêje çi? Halê li wê dibe şûrê şûrê rih bibe. Şûrê rih çi ye? Şûrê Xwedê ye. Kelîmê Xwedê yanê Kîtab-ı Muqeddes e. Dibêje çi? Timî tim nimê bike. Bi bi tederuatna û bi her new'iyê nimiyê û dibêje çi? Şiyar be. Şiyar be û tederuatna bi nimiya ji ber mu'minîna ji mu'minîna giş dikara bike. Amîn. Haleluya. Haleluya. Felvidere em dibînin dibêje berî giyo kemberê kemberê heqê têke. Yesû got hûn heqê zanibin heq heq jî we azad bike. Ne ye? Piştî wê got ser sîngê xwe bila dir'ê başbînê hebe. El-bir bi erebî dibêjin. Paşê sendelê sendelê selamê sendel selam. Haleluya. Niha wextê ku tu ciyê ku herê selam tê. Xêr e Yesû Padşahê selamê, Mîrê selamê, Emîrê selamê di me de dijî. Paşê dibêjê Dir'el îman ya Dir'el îman bibe. Paşê dibêjê kumê xelas bînê reqem 5. Reqem 6 dibêjê Seyfê rih reqem heft nimê. Pir hinek vana reqem 6 heta reqem 6 dielmînin lê reqem heft naelmînin. Lê ez wara timî dibêjim Enwanê min di melekûtê de çi ye? Nimê nima nimê mucîzan dike. Nimê bawermenda mucîzan dike. Es-salat ta'mil mucîzat. Tisna mucîzat. Haleluya. Niha ez kê were bêjim yanê roj bi roj wextê em radibin Em Mesîh xak in. Mesîh hew wê ku ez rastî me, ez rê me, ez ciyan im. Yesû hew bi hew kir hew bawermend kirin bi rê Xwedê, başbînê Xwedê Mesîh de em in. Yesû hew selamê me ye, hew îmanê me ye, hew xelasbînê me ye, hew şûrê şûrê Xwedê ye, hew kelimê Xwedê ye. Fe wextê meselen em bêjin tecrübetê û em naxwazin wek dibêjin xwe ji guneh re daxin. Tecrübe timî di ku de dest pê dike hûn zanin? Di vir de, di serî me de, di efkarê me de. Û kilîtê serkeftinê çi ye? Em di efkarê xwe de vê teceribna em pê muwacehe bikin. Yani em em vê re teamul bikin. Gerek em efkarê xwe û heyatê efkarê heyatê xwe yê fikrî em bikin wek dibêjin disiplîn yanê muctehid yanê ez vê şûnê nizanim çawa bêjim lê em em yanê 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 wek esker mesela esker disiplîn cem wî heye. Disiplîn çi ye yanê? Disiplîn yanê diqet heye. Wek dibêjin him diqet heye û him jî îctîhad heye. Wê şûrê erebî natê bîrê min. Lê we fikra fehm kir. Yan em sahî bin di serê xwe de, di efkarê xwe de. Û em şûrê Xwedê bi şûrê Xwedê tecarubê tecarubê Îblîs em pê serkeft dikevin. Heta efkarê efkarê me yê berê şirîr, efkarê xetiya, efkarê em bêjin ne avkirîn, ê hiqd, ê nehezkirin, ê şevreşiyê, ê ew bi çi ye? Ne bi quwetê ne bi qudretê lê bi rihê min e. Wextê ku em Mesîh xwe dikin, fikrê Mesîh, çavê Mesîh, destê Mesîh, lingê Mesîh, îmanê Mesîh. Tê bîrê we wextê. Yanê li vê derê ji ber ku em bi şekilkî nacih serkeft kevin ser her tecrûbekê gerek em yanê em sîlahê me bi me re be ne weye. Gerek em xitwatin hene ne weye. Em xwe jê dûr xin. Mesela tiştin hene ser me tesîr dike lê nahîk nahîk pîs nahîk nexweş bi şeklekî nexweş. Yanê berî giya gerek em xwe ji dûr bixin ji xwe xwe dûr xin ji ji wek dibêjin ji erdê îblîs yanê erdê îblîs ku derê yanê cî ku îblîs tê de dimeşe. Şeytan tê de ew dike, kontrol dike, tehekum pê dike. Gerek em wek dibêjin reqem du du dibêjî çi vi derê gerek em heyatê xwe ruhî qewîn bikin. Çawa? Ser rêkê şûrê Xwedê. Yani tê bîrê we wextê Mesîh piştî ku di avê de Yuhena wî imad kir, ji avê derket, ruhê Xwedê wek qumrîkî hat ser wî, dengek ji ezmana hat got hev kurê min e, Xwedê got dengê bavû ji ezmana hat ne weye? Xwedê got çi? Got heva kurê min e, ez bi wî re ser wî razî me, ez ji wî hez dikim, ez ser wî razî me. Ne weye heva kurê min hebîb e û ez ji ser wî razî me, bi wî razî me. Û piştî wê serekê Ruhul Qudus çû beriyê ne we çû çolê û di wir de hat cerbankirin. Û Yesû ne çû munaqeşe kir bi Îblîs re, a ez kê wergî bikim, ez kê wergî bikim. A Îblîs hat û got heger ku tu kurê Xwedê ye xwe ji ser vî çayî çeke. Na Yesû bi şûrê Xwedê got Got çi? Got tê Xwedayê Xwedayê xwe nexê tecrûbe. Wextê ku vê kevirê bikin nan meselen a tu kurê Xwedê ma tu birçî yî ma tu nikarî vê kevirê bikî nan. Ma Yesû nikanibî Yesû kanibî vê kevira bikira nan. Lê Yesû got çi? Got însan tenê bi nan najî Lê bi her şûrikê wayî ji devê Xwedê tê. Amîn. Amîn. Reqem sisê gerek em tiştê ku heyatê xetîe de di me de heye em çekin. Xwestin di tefkîrê me de çawa em bi tecdîd zihûn ne. Yani wextê em fikrê xwe tecdîd dikin. Rûmiye yek îshahê perdin 12 Dew di du eyetê yek û du de ez dixwazim hûn herin bixwînin û teemul bikin ji xwe re pê. Yanî dibêje tehewul mebin, mebin wek vê alemê. Xwe mexeyrînin wek vê alemê lê tehewul bibin. Bi aqilê xwe wextê hûn aqilê xwe ecer dikin çawa? Ser rêkê şûrê Xwedê. Hûn çawa ev ewe re tim û tim dibêjim, hûn çawa çavê xwe bi avê dişûn, hûn fikrê xwe jî bi şûrê Xwedê dişûn. Yesû hew me el heyatê yanî hew avê ciyanê ye. Reqem 4 dibêje çi? Erê gerek em dilê xwe jî û em ser xwe û malê xwe hîmaye bikin, em hîmaye bikin. Yanê ez nikarim her no'yê musîqa lê bê bibîsim û her filmekî bibînim di televîzyonekî de û her kîtabekî bixwînim ya her mecelakê ya her axbarekê. Xêr e îqna Ruhul Qudus cem me çêdibe. Niha Ruh Yesû got çi? Got çavê te rûnayê bedenê te ye, cismê te ye. Heger fe çi tiştî ku em dibîsin û tiştî ku em dibînin hew bedenê me û rihê me texziye dike, rihê me texziye dike. Çawa xwarin zikê me texziye dike, bedenê me texziye dike, tiştî ku em dibîsin û dibînin canê me û rihê me texziye dike. Wextê ku em ji avê ciyanê vexin, em heyatê ebedî dibin, em sîmarên ebedî didin. Amîn. Haleluya. Ez zanim dersê îro belkî arta me xelas kir. Hindik mayî dixwazim hûn bi min re sahî bin. Hindik mayî em kê ayetkê bixwînin. Û vê hevna pir xweş e. Mulahezatna bibin ser defterê ya ser defterê dilê xwe. Yaqûb 4 7 dibêjê çi? Dibêjê ji ber wila xwe bide dest Xwedê û Îblîs ya şeytan muqaweme bike. Resist, muqaweme bike. Yanê ji xwe dûr xe, ji xwe dûr xe. Û hew ê ji te birevê. Yanê ez bêjim vê şûrê di vir de wey dibê Îblîs ji xwe dûr xe. Meselen vê texeyul bikin. Ez ji we re topekê çekim ser we. Tu bike mesela basketbol ya çi biye ez ji we çekim ser we û tikê êkî were ser rûçkê te. Fetikê ji rûçkê xwe dûr xey ne weye. Fetê destê xwe bibe û tê wena refid bike yanê vê tiştî ji xwe dûr xey. Kilm kilm vê şûrê resist di îngilîzî de nes vê manê de de yanê hona ji xwe defêş bike ji xwe ibteid an dûr xe. Amîn. Haleluya. Dibê bergiya gerek em xwe pêdin dest Xwedê. Haleluya. Em xwe pêdin dest Xwedê. Em çawa kan xwe pêdin dest Xwedê? Yani xwe wek dibêjin xudû bikin xwe re ji Xwedê re. Wextê ku em xwe ji Kitabil Muqeddes re, şûrê Xwedê re em xwe didin dest şûrê Xwedê, dest Kitabil Muqeddes de. Yanê û paşê îblîs şeytan ê ji te birevê. Wextê ku berî giya tu xwe xudû bikî yanê xwe tu bidê dest dest Xwedê dest şûrê Xwedê. Yesû hew şûrê Xwedê ye lê Kitab Muqedes î ya zîkirî hew jî şûrê Xwedê ye. Erd û ezmanê herê lê Yesû got şûrê min narê. Haleluya. Gerek em bi şekilkî wek dibêjin şuca bi şekilkî şuca yanê bi dilekî mekin ne weye. Em refid bikin. Tiştî ku îblîs dixwaze di heyatê me de bike em refid bikin. Yanê ne bes em şûrê Xwedê, kelîma Xwedê bibîsin, bibîsin, bibîsin lê em bikin, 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 şûrê Xwedê jî bikin. Haleluya. Yesû got, El-lis la yetî illa liyaqtul, yesriq ve yudemmir. Yesriq, yaqtul ve yudemmir. Yani dizî natê ila ji ku bidizê, bikuje û xira bike. Lê got ez hatime ji ciyanê we dim û ciyanê kamil biwedim. Ciyanê tam biwedim. Heyatê kamil biwedim. Ne weye? Ehem. Ez fewextê ku em îblîs şeytan refid bikin tiştî ku şeytan dike em disekinînin. Haleluya, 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 haleluya. Û haleluya. Ez dixwazim hûn zanibin ez bi we re me, Xwedê bi we re ye. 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 Hew ji we nexêlî ye, hew bi we re ye. Ez dixwazim we re bêjim ser heyatê we her yek ji we dawetek heye û û û hedefek heye, gayetek heye û vê gayeta mumeyez e, xas e, ferzad e. Ez dixwazim, ez pê hesî me hinek hene dilê we ji ji şûrê Xwedê sar bûye. Hûn dixwazin niva bêjin bavo ez dixwazim tu îro sîlahê xwe, şûrê Mesîh, Mesîh tu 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 sîlahê Xwedê di me de ye. Ez dixwazim vegerim ji te re û ji şûrê te re, ji Kitabul Muqeddes re. Heger ez pêxemberliqiyê bikim, ez şûrê Xwedê zanibim, lê hezkirin cem min tune bê, tişt cem min tune ye. Em çawa serkeft dikevin? Ne bi quwet û ne bi qudret lê bi ruhê Xwedê, bi hezkirinê Xwedê. Mizgînê Xwedê çi ye? Hezkirinê Xwedê ye. Yeşûa Xwedê çi ye? Yesû e. Bi navê Yesû el Mesîh em bang dikin. Ez dibêjim bavo vê. Vê dersa pîroz bî ji her kesî re û em ê hevdu heftê tê bibînin. Bimînin bi xêr û xaşî û selam.